يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. بسم الله الرحمن الرحیم Cî nêzikî kaniya Bedir li Medîna Pêxember aleyhî selatû weselam. Zeman berî ku şerê gawiran di Me'reket Bedir de dest pê bike. Çi bû wê çaxê? Em kê behsê çi bikine? Pêxember aleyhî selatû weselam wek serokekî serfiraziyê dilxwaz, dixwaze serkeftinê her demekê çi jê tê xwestin, Dike û hetanî berî şer çi jê tê xwestin gerege bike dike sallallahu aleyhi ve sellem. Çi jê tê xwestin berî ku şer dest pê bibe? Jê tê xwestin moral û manewiyatê eskerê xwe bilind bike, moral û manewiyatê dijmin eger ku bikane zeîf bike û xerab bike. Û yek ji tiştê ku manewiyatê dijmin xerab dike, zeîf dike, wextê ku dibîne dijminê xwe bînê canekî hevdi temam dike, Bînî bîstanekî xweşik tiştekî xerîb û pîs tê de tune ne. Nîzam tê de heye, gişkî bînî canekî û bînî ruhekî. Pêxember aleyhî selat weselam leşkerê xwe, eskerê xwe rêz bi rêz dore dikeye, sefê wan dore dikeye û tiştekî di destan de ye, tîrekî destan de bû, textekî destan de bû. Yekî ku dengê wî nebîzê pê wî hişar dike ku ez bi te re şorê dikim. Vegere dore di sefê xwe de bisekine, di rêzê de bisekine. Eskerek hebû derketibû ji sefê, pêş de hatibû tişkekî. Hê carê pê re got Pêxember aleyhî selatû weselam, Îstewî ya Sewad, Sewad di sefê de dor re bisekine. Û bi wî tîrî di destan de pê hişar kir, yanî haje xwe hebe, ez bi te re şorê dikim e, di sefê de bisekine. Fikra Pêxember bê aleyhî selatû weselam wê Sewad jî di sefê de bisekine, dorxe û ew jî temam bike, here û hew. Lakin ê ku bû tiştekî neyî li qafî Pêxember bû aleyhî selatû weselam û ne li qafî kesî bû. Sewad got, Ya Resûlallah te ez êşandim, te canê min êşand ya Resûlallah. La hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Pêxember aleyhî selatû weselam qet di emrê xwe de nebîstî kesekî pê re gotî te ez êşandim. Pêxember aleyhî selatû weselam di heyatê xwe de li kesî nexistiye ku kesî bêşînê. Ne li zarêkî xistî, ne li ebîdekî xistiye, ne li jinekî xistiye. Qet caran pêxember li kesî nexistiye. Hîç tu kesî bêşînê. Ê vê sewa dibêje te ez êşandim ya Resûlallah. Pêş milet, pêş dijmin jî. Zaten yanî qariş hev disekinîne hema dike herb dest pê bibe. Xaskiya Sewad wanî tenê gotiba. Sewad got ku ya Resûlallah te ez êşandim, ya Resûlallah bi ew Xwedayê ku tu şandî bi heq û edaletê, ya Resûlallah ez dixwazim heyfê xwe ji te hilînim. Yanî di vê wextê de li vî cî ê ku kiriyê Sewad eger ku wê çaxê sosyal medya heba, Pêxember aleyhî selatû weselam çitonî wesif bikirina wê dijmin çito ew derxisto. Yanî xenîmake pirre mezin û şebab wê bi dest dijmin keta. Bi dest kê? Bi destê sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam. Ku ez hebama, ku tu hebayî, belkî me xwe tehmûl nekira. Belkî me li sewad xista, me bigota sewad. Pêxember aleyhî selatû weselam û zaten sehaba pê re gotin, gotin, Ya sewad! Innehu Resûlullah, Sewad ma li pêş xwe tu nabînî, qey va pêxember e, Resûlullah e, sallallahu aleyhî weselam. Rabû Sewad got, Wellahî! Canê kesî ji canê min ne çêtir e. Yanî dike bêje me hede ehsen min hede kesek ji kesî çêtir tune. Xerîb. Lakin got Sewad. Pêxember pê re tiştek negot. Pê re ti mucadele nekir. Rabû pêxember ew cilê xwe rakir ji ser zikê xwe û pê re got îsteqid. Yanî got bîna ku min li te xistiye ti jî li min xîne. Pêxember lê nexist. Yanî dike bibêje ne tu dibêjî min li te xist û were li min xîne bîna ku min li te xist. Wanî qolayî ne bane muxaberat eskeriyê kir, ne cewiyê, ne şehet kirin, ne lê xistin, ne bisat rîh, ne nizam çi, tiştek nekirin. Tiştek nekir Pêxember aleyhî selatû weselam. Negot tu kî yê hetanî ku tu min re bibêjî ez kî heyfê xwe ji te hilînime. Qey tu kor bîye, tu ber çavê xwe nabînî ez kî me tu kî. Lakin edaleta Îslamê ji te ne tê de Leqebê reîs heye û ne tê de leqebê leşker heye û ne tê de leqebê parsecî heye ne tê de leqebê ti leqeb tê tune xelk gişkî bînê hevin li pêş edaleta Îslamê. Însanek muqabîl însanekî ye. Wexta ku Pêxember aleyhî selatû weselam zikê xwe açix kir jê re. Rabû sewad xwe avête li ser zikê Pêxember aleyhî selatû weselam û ramûsand û rûyê xwe li dor canê Pêxember aleyhî selatû weselam wa dibe û wa tîne, digiriye. Pêxember aleyhî selatû weselam pê re got, Ku te çi re te wanî kir Sewad? Sewad got, Ya Resûlullah, tu dibînî em di çi halî de ne, em çi dikine, em dikê di herbê kevine, ez çi zanim belkî hewşekî din ez werime kuştin, ez şehîd bibim. Min xwest ya Resûlullah berî ku ez bimirim tiştî talî min kirî di heyatê xwe de ku canê min û canê te bigihêne hev. Di rîwayetekê de dibêjê, Belkî tu ji min re bibî şefîe rî qiyametê ya Resûlullah. Belkî tu wînî bîrê xwe vê hadisê rî qiyametê. Wê çaxê ku ez bibim musteheqê arê cehennemê û dikê min di arê cehennemê kine melaîket, wê çaxê tu wînî bîrê xwe vê hadîsê û tu ji min re bibî şefîê rî qiyametê, tu min xelas bikî ji arê cehennemê ya Resûlullah. Îca Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua kir. Û çiqas însan bextewar e, şanslî ye ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua bike. Pêxember eleyhî selatû weselam di vê hadisê de dinyayê ho dike çitonî edaletê bikin. Çitonî edaletê bikin ne bes li ser xelkê, li ser nefsê xwe jî bikin. Eger ku merî bû xesm, edalet çito dixwaze edalet bimeşe. Îca bi gelê xwe re bibêjim. Dînekî wanî, dînekî ku nimûna xwe Resûlullah bê, îştefa sîreta xwe bê. Mumkin e tê de bi navê Îslamê miletek zulmê li miletekî bike. Ma ne Pêxember aleyhî selatû weselam bi vê hedîsê dinyayê ho dike ku heqê xwe bixwazin, li pê heqê xwe herin, heqê xwe meterikînin. Hetanî ku bi qenaetê we ku heqê we li cem hakimê dewletê ye, heqê xwe meterikînin. Dema bi sewad re negot, heddê te ku tu heqê xwe bixwazî ji ê bînî te. Ema reîsê dewletê, hakimê dewletê ê mezin heqê te tune ne ku tu jê bixwazî ku heyfê xwe ji weyê hirînî. Pêxember ummeta xwe ho dike ku heq û edalet li ser her tiştî ye, li ser her îtîbarê ye û ku edalet heqê her însanî ye. Heqê feqîran e, heqê ereban e, heqê kurdan e, heqê her însanan e. Gelo îslamekî bi vê Quranê, bi vê sunnetê mumkin e îznê bi miletekî dê ku zulmê li miletekî bike? Yanî pêxember me ho dike ku em qebûl bikin ku em heqê xwe berdin. Dibêje rindî bike, dibêje af bike, lakin nabêje ku ne heddê te ye ku tu heqê xwe bixwazî. Heqê xwe sabit bike û dû re tu af dikî, af bike. Dibêje îslam. Bira malê te were şeitandin û xencê te li şûnê malê te maleke xwe lêke. Kî ku dibêje îslam wanî dibêje derewan dike. Edalet, îslam dînê edaletê ye. Vay li hamber pêxember eleyhî selatû weselam sekinî yê ku navê xwe Sewad bûn û Xezî ye. Ez çiqas kitaban geriyam ku ez bes binêrim kîjan salê miriye. Min dît tê de yazî kirine ku di Bedir de, di xezewatan de, di herban de gişkî hebûye û min dît ku Pêxember aleyhî selatû weselam got, Tu mesûlê Xeyber î. Û hedîsê Temr û Xeyber rîwayet dike, lakin kîjan salê miriye min nedî. Dêmekî ku ne va hadîsa ba, dêmekî tew kitaban qalê nedikirin. Binê însanekî ku mumkin e tarîx qalê neke, li pêş Pêxember aleyhî selatû weselam disekine û di pêş cêşê Pêxember disekine û dijmin dinêre û dibêje, Ya Resûlallah, te li min zulm kir, ez dikê heyfê xwe helîn me. Îca ji to aqilek qebûl dike ku îslama bi vî hawayî bû hîro bibe îslamekî ku tê de zulm dibe. Tê de zulm dibe û ji zulmê re delîlan ji xwe re tînin. Îslama Pêxember aleyhî selatû weselam ti miletan ser ti miletî re nabîne. Û kî ku dibêje miletek ji miletekî çêtir e di îslamê de ew însan nederewînin. Bira ewana zanibin ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje kî ku li min derewan dike bira zanibê cî xwe di cehennemê de hazir e. Leno derewê li ser pêxember nebînî derewê li ser çi kesî din. Îvê pêxember aleyhî selatû weselam xwe dike muqabîl însanekî em dibên mexmûr yanî nenas, kes nas nake. Lakin pêxember aleyhî selatû weselam bi vî tiştî ku kiriye tetbîq dike gotina Xwedê Teala di Quranê yê ku tê de dibêje Rebbil Alemîn Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bilqisti şuhedâe lillâhi welew alâ enfusikum. Ey gelê mu'minan! Birawin rabûnê we, hêza we bi edalet û qistê be û hûn zanibin ku Xwedê Teala li ser we şehde ye we dibînê. Edaletê bikin welew li ser nefsê xwe. Ne ku di qanûnê edaletê de tu yî sûclî we çaxê edaletê nayîn necî. Ema wextê ku di qanûnê edaletê de heq bi te re ye we çaxê hûn bibêjin em kê edaletê tetbîq bikine. Edalet hûn dikê bikine welew li ser nefsê xwe wanî Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Wanî pêxember kir û wanî ulemaê hane ku amîlîn û çi kesî ku dizane, dorxi dizane bi sunneta pêxember û bi Quranê kirin. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê youtubeyê ji xencê xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.